Şanda Dem Partiya ku serdana Îmraliyê kirî û peyama wan bi deyne we. Şanda Dem Partiyê hîn zanin duhî serdana Îmraliyê kiribû. Dem Partiyê piştî ku serdan kirî, civîn kirî peyamek belav kiriye. Duemîn civîna xwe li gel Abdullah Ocalan kir û peyamek belav kir. Eva ku gotiye tenê ew e ev proseye dê hemûyan bi azadî bide jiyan kirin. Bo bidestxistina ewê yekê em li bendê ne ku hemû çîn û pêkhateyên civakê alîkar bin. Şanda Îmraliyê dih serdana Ocalanî kiribû. Peyama wê ev rûket bêjîtin. Ocalanî sersaxî bi malbatên wan kesan xwest yên ku agirê Bolo da giyane xwe ji dest dayîn û hêviya başbûnê bo birîndaran kir. Got jî ku şanda Dem Partiyê nêzîkî du demjimêran li gel Ocalan civiyane. Karê Ocalan ji bo proseyê berdewam bibe. Piştî Timamkirina amadekariyan dê peyamekê bo raya giştî belav bikin. Herweha daye xuyakirin ku ew jî dê berdewam bin li ser kar û hevdîtinên xwe, her guhertinek hebîtin dê bo raya giştî bêjin û dê agehdar kin.